Û ji sala 1962 an ku Be'sî hatin ser desthilatê û heta niha navê dewletê yanî navê Sûrî Komara Erebî ya Sûrî ye. Kurd û Kurmancî we dît temaşevanê nêja. Berpirsê Komîteya Destûra Sûrî yan jî serokê wê El Ewak rast nabêje dema ku got ji berê de Navê Sûrî Komara Erebî ya Sûrî bûye. Nexêr, ji berê de Komara Erebî ya Sûrî navê Erebî ne li ser bûye. Werin ser babeta Kurdên ku li Sûriyê hukm kirine ev jî gelekî girîng e. Binêrin li Sûriyê Kurdan hukm kirine. Yekemîn serokê Sûriyê Kurd bûye. Di dîroka Sûriyê de çar serokên Kurd Sûriyê hukm kiribûn. Hûn dîmenên wan her çar serokên Kurd yên Sûrî dibînin. Muhammed Elî Abid yekemîn serokê Sûriyê bû dema ku Sûriyê di destê Fransa de bû. Ev ev camêra ye hûn dibînin. Di navbera 1932 û 36an de Muhammed Elî Abid serokê Sûriyê bû. Ew di sala 1867an de li Şamê ji dayik bûye, Kurdekî Şamê ye. Ji sala 1932 heta 36an jî serokê Sûrî bûye. Wê demê navê Sûrî Komara Sûrî bû. Erebî merebî li ser tune bû. Werim ser serokê duyem. Husnî El Zeîm yan jî Husnî El Berazî ji eşîreta Berazî yên Kobanî bû. Xelkê Hemayê bû. Di ji sal ji adara 1946 49an heta tebaxa heta tebaxa 1949an eynî salê serokê Sûrî bû. Wê demê jî erebî tune bû. Wê demê navê Sûrî Komara Sûrî bû. Fewzî Silo heye. Fewzî Silo kesekî naskirê. Çima naskirê? Ji ber ku stran li ser hatine gotin. Sala 1900 Pêncan Fewzî li Şamê ji dayik bûye. Ji sala 1951ê heta 1953an serokê Sûriyê bû. Wê demê jî binêrin navê Sûriyê erebî li ser tune bû, Komara Sûrî bû. Straneke folklorî li ser Husnî li ser Fewzî Silo heye. Heta niha jî ew stran di dawetan de tê gotin. Serokê çarem Edîb Şîşeklî. Di sala 1909an de li Hema ji dayik bûye, Kurd e, Kurdê Hema ye. Ji sala 1953an heta 1954an serokê Sûrê bû. Wê demê jî navê Sûrî Komara Sûrî bû. Yanî navê Sûrî ne El Cumhuriyê El Erebiyê Sûrî bû weke ku niha di destûra Sûriyê de hatiye. Min çima ev tişt were gotin başevanê nîja? Ji bo ku dîrok weke xwe were gotin. Kes ranebe û dîrokê sexte neke, derewan neke. Bibêje ji 1918 ve heta 2025an navê Erebî li ser Sûriyê bû û wê bimîne jî. Nexêr, navê Erebî ne li ser Sûriyê bû. Min ji we re bi dokument û belge anî.